Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. Ev deme û hemî demê tewe bi xêr û xweşî bin. Piştî me di xelekê di borî de behsê îstîbdadê kirî û karê wê yê xirab li ser civaka Kurd de bi dîtina Bedîuzeman Seîdê Nûrsî nike pisyar eve ye. Erê çare çi ye? Me derd zanî, derman çi ye? Û ew çi raçêt bû ya ku Seydayî di kitêba xwe de Munazarat yan Raçêta Kurda wekî wî nav li ser danayî pêşkêşî Kurda kirî. Da berê xwe bideynê. Di vê xelekê de kanê Raçêta Bedîuzemanî çi tê de hatibû nivîsîn. Her kesekê kitêba Raçêta Kurda yan Munazarata Bedîuzemanî bixwînitin, her wisa kitêba Dîwanê Herbê Urfî û Seîdê Kurdî dê baş zanitin ku Bedîuzeman li wê bawerê bû hindîke welatê me Kurdan e wekî xestexaneyeka mezin e. Çaverêyî doktorekê şarazaye bêtin û raçêtekê pêşkêş biketin, derdêt wan û dermanê wan tê de destnîşan biket. Li wî demî yanî berî sedsaleka Bedîuzeman hate pêş û wek wacibekê şer'î, çunkî ew mela û zanayekê kurd bû, û wek wacibekê milî jî, çunkî ew rewşenbîrekê kurd yê wî serdemî bû ku têkelî siyasetê jî dibû, hate pêş û raçêtek bû kurda pêşkêş kir û kitêbek jî ser vê çendê nivîsî, ew jî kitêba Munazaratê bû. Di vê raçêtehenê de Seyday çi nivîsiye û çi çare bo derdê kurda dîtiye? Da berê xwe bideynê. Et vê raçêtehenê de em tişêyîn ew tiştê Seyday destnîşan kirî çend xalekêt kurda da bo me bi sanayî bikevitin û hindî dem têra biketin em behs jê bikeyn. Ev e ya xala yekê pêtiviye kurd agehdar bibin û bizanin ku ew xudan derd in. Yanî divêt ew bizanin ku ew nisax in. Ji ber ku mirovê nisax eger bawerî nebitin ku yê nisax e û nezanitin yê nisax e, li çareseriyê jî nageriyêt û eger xwe kesek dermanî jî bo pêşkêş biketin ew wî dermanî qebîl nake çikî dibêjtin çi êş li min nînin. Lew Seyda tekîdê li ser hindê diket ku yekemîn car kurd bizanin ku ew xudan derd in. Û derdê ji hemiya mezintir yê Seyda di vê kitêba xwe de û tindek nivîsînê di xwe dijî de. Destnîşan diketin ev e em şîn di sê nuqta de kom bikeyin, derdê nezanînê û derdê feqîriyê û derdê jêkcudabûn û îxtîlafê. Û bi rastî ev her sê derdê tenê her ew in yê di berî Seydayê pitir ji 200 sala jî Seydayê Xanî, Ehmedê Xanî, et şi'ra xwe de îşaret pê dayî. Carê derdê nezanînê. Xanî dibêjitin, Şîrê hunera me bê te danîn, Qedrê qelema me bê te zanîn, derdê me bibînitin îlacê, ilmê me bibînitin rewacê. Ev e derdê yekê, derdê nezanînê û çareserî jî. Ya duyê, derdê duyê ev e, gerdê hebûwa me îtîfaqek, vêkira bikira me înqiyadek, tekmîli dikir me dîn û dewlet, tehsîli dikir me ilm û hîkmet. Ev e derdê duyê ye ku derdê jêkcudabûn û îxtîlafê ye. Derdê siyê, Rom û Ereb û Ecem temamî hemyan ji me re dikir xulamî. Şîna em feqîr bayne û em bibayne xulamêt xelkî, xelk dayên xulamîniya me ken. Wisa Xanî her sê derda destnîşan diketin û Seydayê Bedîuzeman jî di kitêba xwe de eynî van derda destnîşan diketin, bêjtin vê di Kurd bizanin ev e ne derdê wan. Piştî hingî Ustad li wê baweriyê bû ku ewrê îstîbdadê hingî dê ji ser hindavî yan ji hindavî çiya û nihalê di Kurdistanê qeşiyêtin demê dergeh bo meşrûtiyetê, ronahiya meşrûtiyetê vedibitin û hêza tehekûma şexsî ya ku di îstîbdadê de hey ewa Kurd êxistîne xeweka giran, xeweka wisa ji Eshabul Kehfa gelek dirêjtir. Hêza qanûnê ev e dête paşdan. Yanî eger hêza qanûnê ku hingî digotine meşrûtiyet eger hate bi cih înan ev çenda he ev derdê henê dê ji ser serê kurda rabitin çunkî hêza eqlî û merîfetê û heqiyê dê cihê xwe giretin. Xala siyê wek rêxweşkirin bo vekirina dergehê meşrûtiyetê Ustadî bi micidî kar bo hindê dikir ku rewşenbîriya meşrûtiyetê yan em bêjîn rewşenbîriya destûrî di nav kurda de belav bike, di nav xasê we jî de û di nav amê we jî de. Lew me dît nêzîkî yanî salekê de sala 1910 ê Seyda hat li Kurdistanê geriya nav gelek eşîretê di kurda de geriya û Muhawele kir wan qani' biketin. ku ew hizra meşrûtiyetê wergirin û qebîl bikin û karî pê bikin. Belê tiştê berçav li vir ev e, Seydayê herdem meşrûtiyet bi şerîetî ve girê da. Xala çarê me divêtin îşaretê bideynê ev e, Seydayş Kurda dixwast xas û amê wan ku ew namûsa xwe ya millî biparêzin û cesareta xwe ya fitrî jî bo xizmeta miletê xwe, ne bo serok eşîretê xwe yan bo eşîretê xwe bi kar bînin yan bo şêx û terîqetê xwe yê berteng. Hemî gava Seyda di vê kitêba xwe de Kurda bo hindê pal detin ku ew cesareta xwe ya milî bi kar bînin bo hindê ku xizmeta şerefa xwe ya milî bikin û gelek cara jî Seyda di kitêba xwe de tanê li Kurd de det bêjitin ma hîn hestken ku Ermenî berê xwe bidene Ermeniya çawa ew bo êkodu êkodu digirin û çawa berevaniyê ji namûsa xwe ya milî dikin erê ma hewe divêtin ew ji hewe cesarettir bin yan zîrektir bin gelek cara Seyda evê ta'na hine jî dante Kurda. Ustadî berê zanayêd Kurd di dahindê ku ew zanînêd klasîkî yê dikevin, xwendinêd şer'î yê zimanî têkelî zanînêd nîw yê esrî jî bikin û ji ber hindê jî wî daxwaza vekirina Medresa Zehrayê dikir û berî niket xelekeka taybet de me ev behse kiribû. Di ser wê çendê jî re Ustadî Kurd pal dan û han dan ku ew giringiyê bidene zimanê xwe yê deyikê. Xwe fêrî zimanî bikin û kitêba pê binivîsin û pê belav bikin jî. Çunkî ziman ew ayîne ye ya tîşkêt îhsasatêt wan yêt millî ekis diketin û dareke edebê wan pêvet êtin, yanî berhemê wê dibite edebê wan û coyeke ava heyatê û ya zanînê tê de diête rêtin û taraziyeke rast e bo exlaq û gotinêt wan. Seyda evê çendehe tekîdê li ser diket û ew di kitêba Dîwana Herbê Urfî de gelek Kurda yanî hişyar diket li hindê û daxwazê ji wan diketin ku ew li çav çav li xwedanê milliyeta yanî hemaseta millî ku Xelîl Xeyalî ye bikin, dibêjite Kurda berê xwe bidenê çawa Xelîl Xeyalî bi hemaseta xwe, bi hemiyeta xwe ya millî rabû elîfbayeka kurdî bo me ya nivêsî û rêzimana zimanê me ya danay, ew berê wan detê ku ew çav li wî bikin û giringiyê bidene zimanê xwe. Û eger xwe dihez ket, em dê di xelekeka taybet de behsê vê çenda hinê jî keyn. Eger îstîbdad ew bitin ya ku mirov teserufê di milkê êkê dîtirê de biketin, rengekê îstîbdadê yê hey mixabin gel kitêbê mamosta Seîd Nûrsî hatibûne kirin, ew jî me divêtin di berfirehî çendekê ser axivîn. Ev rengê heyê îstîbdadê jî eve ye ku hindek berhemê Seydayî hatiye destêvedan û hindeka tehrîf jî êxistiyê. Rengekê îstîbdadê ji kitêbê Seydayî jî ya girtî û belkî gelek şawenî ke pisyar ken eve çawa ye. Bo bersiv dibêjim et du kitêb Seydayê heyn taybet, yek ji wan Munazarat û yek Dîwanê Herbê Urfî ku me gelek cara behsê wan yê kirî. Ev her du kitêbê tenê gelek Seyda behsê mafê Kurda tê de diketin û derd û dermanê di Kurda tê de aşkera diketin û evel sala 1912 û 1913 Stenbolê bi herfêt erebî bi zimanê yê Osmanî hatibûne çapkirin. Rewşenbîrê Kurd yê navdar hingî li Stenbolê Ehmed Ramiz Kurdîzade ev her du kitêbê tenê yê dayne çapkirin. Melûme li bin îşrafa Seydayî bi xwe. Ev her du kitêbê te Seyda tê de gelek behsê mesela Kurda diketin. Lewa em dibînîn şilayê hindek kesa ve yê ku xwe bi wî pal den û em bijên bêjin em şagirdê yê Bedîuzemanî ne, ewan muhaweleya kirî van her du kitêbê tenê gelek tehrîfê tê de biken. Piştî çapkirina kitêbêt Seydayî li Tirkiya ku izin bo hatiye dan, di salêt pênciya de kitêbêt wî hatine çapkirin û hindek kitêbêt wî yê kevin jî yê Seîdên kevin em bêjîn hatine çapkirin, belê destêvedan yanî tehrîf tê de hate kirin û li vêrê belkî yek bêjit boçî? Du îhtîmala te mirov çêt bidanitin ya yekê belkî ji ber meqesa sansorê ku hingî ya dijwar bû hindek guherîn wan tê de kirbitin, egera duyê ji belkî ji ber teessuba wan û regezparêsiyê wan muhawela hindê ya kirî ku ew tiştê behsê Kurda bibitin hemiyê ji bîne derê. Piştî bi navê demokratiyetê hindek azadî belav jî bûy û êdî azadî çapkirina kitêba de peyda bûy em dibînîn eynî evî derdê he ew yê diken yanî her van guherînê te kitêbê mamostayî de diken tiştê hindê digihînitin ku egera duyê pitir ya bi hêz e. Da kes nebêjitin axivina hewa gotineka înşaî ye yan ya bê delîl e. Di xeleka bê de eger xwe dihez ketin e bi delîl û bi nîşan em dê. Behsê vê çendê keyin yanî dê sohbeta me li ser tehrîfkirina raçêta kurda bitin. Çave rêyî me bin ed xeleka bê de bo vê mijara he ya giring. Heta em û hîn careka dî gehîneyek bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin û bi xatira hewe.